Di ser berxwedana Kobanê re ku mihra xwe li dîrokê xist, neh sal derbas bûn. Berxwedana ku bûye sembola têkoşîna li dijî tarîtî û mîtîngeriyê, li cîhanê weke sembola hêviyê tê naskirin û veguheriye destanekê. Endama Meclisa Jin a Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ya Kobanê, Sara Xelîl ku cihê xwe di berxwedaniya Kobanê de girtibû, behsa rojên berxwedaniyê dike. Berxwedana mekteba Serzorî de 12 hevalan li wê derê rastinî jî ji bona ku DAIŞ bi tang û topê xwe derbasî Kobanê nebin, wê derê de hevala çalakiyekî yanî fedayî kir em karin bibêjin ji bo ku him derbas nebe him jî nekeve destê wan a. Bi vî rengî êdî di wê derê de em karin bibêjin êdî gund bi gund derbasî Kobanê dibûn û li ser wî esasî jî hatineke li Kobanê êjmarekî mezin gel hate çêkirin. Eynî wê em bibêjin li xeta rojhilat ku meselen heval Zozan, heval Êrîş çawa li beramberî wan li ber xwe dida. Belkî hevala yanî bang kiribû ji gotibû paş de vegere tank têne. Hevala gotibû wê tank derbasî Kobanê nebin wê ser laşê me re jî herin. Bi rastînî jî yanî piştî heval şehîd xistin tangê xwe ser laşê hevala re çûn heta hestî hevala hûr kirin yanî. Yanî berxwedaniyekî bi vî rengî hate kirin. Sara Xelîl destnîşan bi lehengiya şervanan kir û got, Dema ku şervan birîndar dibûn, dermankirinên pêwîst werdigirtin û dubare berê xwe didan sengerên şer û berxwedaniyê. Rixmî birîndar e divê milî min çi ye yanî fikra wî be milê wî qut bûye destê wî. Rixmî vê gî jî hîn jî di wê ewê de di wê zehmetî de divê we nuxtê xwe berdan bernadan. Yanî wekî din rastînê em karin bibêjin hevalê birîndar e ku dihatine malê birîndaran yanî sebir nedikir birînê xwe hinekî baş bibe ku herin cebhên şer. Yanî pir caran hineka xwe bê hevalan sîlehê xwe radikirin diçûne cebhên şer jî. Yanî bi rastînî jî şerekî pir zehmet bû ew bû lê ema lehengiyekî yanî ku destanên dîrokî nivîsandin rastînî jî yanî ti carî nayê jibîrkirin û helbet heta niha jî ew berxwedaniya berdewam e. Ew hêza ku em bê şervanan dayî, ew şehîdan dayî ya ku di nav gelê me de hatî jiyankirin. Berxwedana şervanên Kobanê bi saya bîrdoziya Rêber Apo 134 rojan dewam kir. Li tevahî cîhanê deng veda û bi serkeftinê tacîdar bû. Kobanê êdî bû keleha berxwedanê û xeleka destpêkê ya têkbirina çeteyên DAIŞ'ê.